Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 25 Cotmehê 2025 Şemî li Brukselê saet 14 li Amedê 15 guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Şervana YJŞ'ê Em dixwazin di Şengaleke azad de Rêber Apo pêşwazî bikin. Bi boneya salvegera şehadeta fermandara pêşeng Şehîd Bêrîtan Hêvî Gulnaz Karataş, şervanên YJŞ'ê nêrînên xwe ji ajansan re anîn ziman. Ji şervanên YJŞ'ê Delal wiha dest bi nirxandinên xwe kir. Rêber Apo piştî şehadeta pêşenga me ya tekoşînê Rêheval Bêrîtan pêwîstiya artêşbûna jinê dît. Em şervanên YJŞ'ê jî tekoşîna xwe bi hêza ku me ji Şehîd Bêrîtan girtî dimeşînin. Hêza ku em ji Rêheval Bêrîtan digirin em parastina ax, ziman û çanda xwe dikin. Banga me serî de li jinên êzdî û hemû jinan bindestiya heyî înkar û înkara ser jinê qebûl nekin. Ji şervanên YJŞ'ê Perwîn Tolildan jî têkildarî heman mijarê axifî wiha got, Heval Bêrîtan li hemberî xiyanetê serî netewand. Serokatî artêşbûna jinê diyarî heval Bêrîtan kir. Rixmê şervana salekê bû xwe di fikr û felsefeya serokatî de kûr kir û bû xeta tekoşînê. Wek şervana YJŞ'ê em fermandar Bêrîtan ji bo xwe xeta şer kirinê dibînin. Em dixwazin di Şengaleke azad de Rêber Apo pêşwazî bikin. Dema ku serokatî were Şengalê em wek artêşbûna jin a Şengalê wî pêşwazî bikin. Îslama siyasî bandoreke nerênî li ser civaka Kurd çêkiriye. Çalakvanek rexne li îslama siyasî digire û da zanîn ku heta niha Tirk, Ereb û Farsan ola îslamê ji bo tunekirina Kurdan bikar anîn. Çalakvanê siyasî yê Ranyayê Sîtar Resûl derbarê mijarê de ji ajansa Rojnewsê re axifî wiha got, Ew behsa destpêka mirovayê li Zagros û Anatoliyê dike ku li wir neteweya Kurd derketiye holê û jin serdest bûn. Neteweyên herêmê wek Tirk, Ereb û Fars Îslamê ji bo êrişkirina ser Kurdan bikar anîne û mixabin Kurd nekirine nekirine Îslamê ji bo berjewendiyên xwe bikar anîne. Divê ev sazî roleke çalak di bilindkirina hişmendiya civakê û pêşverbirina nirxên çandî yên xwecihî de bileyzin. Îslama siyasî li Rojhilata Navîn bi taybetî li Herêma Kurdistanê bandorek neyînî li ser çand û reseniya gelê Kurd dike. Du şervanên Qesedê şehîd bûn. Navenda Rakandinê ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê şehadeta du şervanan ragihand. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Şervanayekî me dema bersiva êrişa şaneyên terorîst a DAIŞ'ê dida bombeyek bi erebeya wî ve teqiya û şehîd bû. Şervanekî din dema li ser karê xwe bû di encama qezayeke leşkerî de şehîd bû. Bila serê malbata her du şehîdan û tevahiya şehîdên me sax be. Her şehadetek biryardariya me ya bilindkirina ala berxwedan û tekoşînê zêdetir dike. Agahiyên derbarê nasnameyên şehîdan de wiha ne. Hesen El Nesîr bi nasnav Hesen Şedadê, navê dayikê Nûra El Hesen, navê bav Ehmed, cihê ji dayikbûnê Hesekê, cih û dîroka şehadetê Dêra Zor Mihemîda, bersivdana bersivdayîna şaneyên DAIŞ'ê bîstê Cotmeha 2020 de. Mihemed Îlewî bi nasnav El Heyebî, navê dayikê Bedriya Xidir, navê bav Salih. Cihê ji dayikbûnê Hesekê, Teban, cih û dîroka şehadetê. Dêra Zor, Mihemîdiya, qezaya Perwerdeyê, bîstê Cotmeha 2025 an. Rojnameyên Erebî, Qesede hêza herî bi bandor e. Rojnameyên Erebî îro bal kişandin ser dosyaya Sûriyê û bi taybet rewşa li Bakur û Rojhilatê Sûriyê, her wiha pêşketinên li Îran û tevgera dewleta Tirk a li Libyayê. Rojnameya Independent ya Erebî behsa peymana dehê Adarê ya di navbera fermandarê Qesedê û serokê veguhezê Sûriyê dike. Rojname balê dikişîne ser peymana dehê Adarê û wiha dibêje, Ev geşedan ji bo ku Qesede bibe beşek dewleta Sûriyê hatiye destnîşankirin. Xaka herî dewlemend ku derdora 6 mîlyon kes lê dijîn di bin serweriya wê de ye. Ya balkêş, herêma Qesedê di aliyê ewlehiyê de jî tevahiya Sûriyê ewletir e. Rojnameya El Şerq El Ewset li ser rewşa li Îranê wiha dibêje, Cezayê Neteweyên Yekbûyî rewşa wê ya aborî têkçûyîna wê zêdetir kiriye. Rewş wê ber bi hilweşînê ve dibe. Heta niha jî rêveberiya Îranê tu tedbîrên mezin ên karibin vê têkçûnê rawestînin negirtine. Rojnameya El Ereb derbarê rewşa Lîbyayê de nivîsek nivîsiye. Rojname di nivîsa xwe de wiha dibêje, Aloziyek mezin li Derya Spî çêbûye. Tirkiye û Yunanîstan bermayiyên siyasî ya li Libyayê di xizmeta xwe de bi kar tînin. Aloziya wan li ser herêmên gazê yên di Derya Spî de mezin dibe. Tirkiye dixwaze rewşê di xizmeta berjewendiyên xwe de bi kar bîne. Guhertinên derdikevin îhtimala rewşeke di asta felaketê de bi xwe re bîne. Dê li Kurdistanê du milyon şitlên berûyê bên çandin. Bi pêşengiya Komeleya Ekolojiyê ya Wanê, Wan Eko-Der û Tevgera Ekolojiyê ya Mezopotamya û bi tevkariya Şaredariya Westanê de li Serhedê darên berû bên çandin. Hevserokê Komeleya Eko-Der a Wanê Erdogan Odûk têkildarê mijarê wiha got, Piştî vir em ê li şaxê vê çalakiyê li dar bixin û tovan kom bikin. Li Wanê ji bo çandina şitlan me 18 herêm diyar kirine. Em ê vê çalakiyê bi gel re pêk bînin. Ji ber ku em bazirganiya daran, kirîn û firotinê rast nabînin loma me ev gav avêt. Em xwezayê qadeke hevpar a hebûnê dibînin. Dema em darekî diçînin em li mercên erdnîgariyê û guncavbûna wê derê li gorî wê axê dinêrin. Em li dijî kîjan bajarî çi tovî kom bikin em ê wî tovî li wî bajarî biçînin. Odûk herî dawî ev tişt gotin, Xweza bi mirov, mirov jî bi xwezayê hebûna xwe diparêze. Ne pêkan e em her duyan ji hev biqetînin. Ji ber vê yekê tevlîbûna gelê me jî girîng e. Her wiha piştî çandinê parastina daran jî berpirsyariya gel e. Piştî çandinê parastina wan daran bi qasî çandinê girîng e. Îranê ji ber sirûda Rê Xebat Man ceza li Zeytûn Kehzadê birî. Binçavkirin, cezakirin û dûrxistina ji kar li Îranê bûye rûtînek li vî welatî. Bi taybetî jî li ser jinan bi hincetên bê bingeh binpêkirinên sosret tên kirin. Yek ji vana li bajarê Cîwanroyê qewimî. Zeytûn Kahzadî Îdûra dibistana seretayî ya keçikan a Fîrewsî Zeytûn Kahzadî ji ber ku komeke xwendekarên dibistanê sirûda Riya Xebatman gotin ji peywirê hatin girtin. Rayedarên Wezareta Perwerdeyê her meh ji mehane wê 4 milyon tûmen bibire. Di bombebarana Îsraîlê de du kes hatin kuştin. Saziyên ragihandinê yên Filistînê ragihandin ku di encama bombebarana artêşa Îsraîlê ya li nêzî Burcên El Qestel ên li Dêr Beleh ê li naverasta Xezayê de du kes hatin kuştin. Ev bombebaran di demeke ku li Xezayê di navbera Îsraîl û Hamasê de agirbest hatiye ragihandin pêk tê. Li gorî du salên dawîn di encama êrişên Îsraîlê yên li dijî Xezayê de zêtir zêdetirî 68,000 Filistînî hatin kuştin. Li aliyê din li gorî Neteweyên Yekbûyî 1093,000 avahiyên Xezayê an ku 78% avahiyan zirar dîtine. Guhdarên hêja me hatin dawiya bültena xwe dem baş.